Şam ji ber çi naxwaze vê tiştê bi wî şandeyê re hevdîtin bike? Yanî hincetên wan çi ne? Hecetên wan esasî helbetin hecetin yanî yanî em em tevlê nabin. Ewna dibêjin pêwîst e gerek em destpêkê mijarê eskerî hel bikin. Yanî dosya eskerî, dosya evlekarî em çareser bikin. Dîsa mijarê îdarî hene em wana jî gerek li hev di bikin. Yanî va gelek yanî herêmên ê ku Bakur û Rojhilatê Sûriyê ne. Ew dibêjin gerek destpêkê em li vê li hev bikin pêre em derbasî mijarê destûrê bibin, mijarên ê hikûmetê hevbeş bibin û vê de girêdayî jî mijarên ê doza Kurd bibin. Helbet eva ne nêzîkbûnekî rast e lê belê ewana tê de îsrar dikin. Ana jî em dixwazin yanî demekê pêş de va dosya a eskerî a ewlekarî em yanî bigin çareseriyekê û ji bo ku va dosya Kurdî dosya din jî em ser bişixulin. Belê. Em ê werin mijara têkiliyên we yên Şamê lê beriya wê ez dixwazim ew ê bipirsim. Yanî Donald Trump û Şara demek nêz de hevdîtinek girîng pêk anîn. Yek ji mijara em bêjin vê hevdîtinê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bû. Di vê hevdîtinê de piştî vê hevdîtinê we jî bi Tom Barak re hevdîtinek pêk anî. Derbarê kitekitên vê hevdîtinê de em bêjin çi ji we re hat ragihandin, hûn dikarin me re çi parve bikin? Rast e yanî piştî hevdîtina a ku yanî Serok Komarê Sûriyê Ehmed Şera ku bi Qesra Spî çêkirî tefasîlê wê detayê wê me re hatin parvekirin ji terefî birêz Tom Barak re. Li gorî ku ji me re hatî vegosandin erîn derbas bûne. Mijara Bakur û Rojhilatê Sûriyê, mijara Qesedê bi Trump re hatiye niqaşkirin. A rastî Trump pirs kiriye û bersîv ji wan girtiye. Erênî derbas bûye. Yani wana dayê xwe ya kirine ji Serok Trump re got ev meselê wana îrada kê wê çareser bikin. Got meselen yani gotine têkilê me û Qesedê yani baş in em ê vê meselê karin çareser bikin. Û yani bi giştî wisa nêzîkbûnekî erênî jî tê de derketê ortê. Dîsa ew jî wir de hazir bûye. Yani wekî em dizanin serok yan jî wezîrê derve yê Tirkiyê jî Hakan Fidan jî hazir bû. Bûre jî ev mesela tê niqaşkirin. Li gorî agahî me girtî yani wisa xwestekî ku va mesela were çareserkirin bê şer bi rê diyalogê ji terefî yani serok Trump de hatê ziman û wan jî ev şita qebûl kirî. Dîsa jî yani ku mijara Qesedê bi giştî fedakarî ku Qesedê kirî Têkoşîna ku Qesedê li dijî DAIŞ heta nekirî, hevkariya ku Qesedê bi hêzê tehalûfê re girtî, ew ji wir de hatê hatê ziman û li ser jî hatê tekezkirin. We jî got Tirkiye jî, nûnerê Tirkiyê jî li wê derê bû. Nêzîkatiya Tirkiyê çawa bûye? Gelo derbarê vî de çi agahî destê we de hene an jî ji we re hat ragihandin? Rast e ew jî me re veguhastin hat neqilkirin. Yani hem di civîna ku di Qesra Spî bi Serok Trump re hatî çêkirin, yani dawê civînê de Hakan Fidan tevlî bûye, Birêz Hakan Fidan. û hem jî di civîna a sê alî a Wezîrê Derve de dûr de jî hazir bûne. Li gorî ku ji me re hatî gotin, ji me re hatî neqilkirin, terefê Tirkiyê hingî gazincê xwe kirine wekî hertim dikin. Dibêjin qesedê giran hereket dike, giran dimeşe. Yani hinek disa dinek mijaran de ew xayine ziman. Em bêjin pertekê xayine ziman işte wisa kirine. Lê gorî me giştî fehm kirî vê care zêde wisa ne tûj bûne. Şeklekî tûj wisa ew xwe nayne ziman. Yani ew zimanî ev zimanê tûj, zimanê tehdîde nabe. Yani xwestekê xwe ê çareserkirinê bitir ayne ziman. Belê heke we we got erênî encam bûye hinekî tiştên erênî derketiye holê. Heke ev encamên erênî di vê hevdîtinê de pêk werin, di pratîkê de pêk werin, dê bandorek çawa li ser herêmê bike, taybet Sûriyê? Ji xwe pirsgirêka me esasî ev e ku yanî di civîna de çitê erênî tên axaftin lê di pratîkê de pêk netên. Ew yek ji mişkilê me ya esasî ye. Me em hêvî dikin yanî piştî civînên ku li Washington çêbûn êdî gavê pratîkî werin avêtin. Yanî di va cewla pêşê me de, yanî em bêjin di va pêvajoya pêşê me de a. Hevdîtinan de ku hinek wisa gavê pratîk ser erdê werin avêtin. Tiştê ku em hêvî dikin ew e ku madem ku niha em bêjin mijara a yanî a hêzên leşkerî a ewlekariyê ketî rojevê ye û me bi şeklekî mebdeî di çerçeva giştî de me li hev dikirî di civîna dawî a ku Şamê de hatî çêkirin navber me û rayedarên Şamê de. Em yanî em vê em hêvî dikin ku em hinek gavê pratîk bavêjin li hev di bikin. Belkî di ev de di mijarên ê detayan de tefasîlê de hinek pirsgirêk hebin em hêvî dikin ku vana em çareser bikin. Lê belê mijara me herî esasî mijarên ew e ê yanî tevlibûna me ê parlemanê a hikûmetê yek jî guhertina destûrê ne. û ne em ser vê dişixulin ku ev jî gerek di vir de jî gerek zelalbûnek were çêkirin gav vir de werin avêtin. û helbeten yanî heyeta Kurdî jî yanî pêwîst e here Şamê û doza Kurd mafê Kurd li gel pêkhatê dîtir kanibin di destûra Sûriyê de yanî misoker bikin. Ew ji ber ku ew beşekî îtîfaqa a dehî Azarê ye. Ev jî yek ji hêviyê me ku va demê pêş de bikin. Têkilîn wê Şamê taybet şara re di çi astî de ne niha? Hat gotin ku îşte piştî hevdîtina Washingtonê hevdîtinê wê dê carek din dest pê bikin. Gelo tiştek wiha heye an tune? Heke hebe ast çi ye, asta têkiliya? Na bernamecê ew hene, bernamecê me ê hevdîtinê her hene. Diviyabû berî çûna Washington civînek navber me û Serokkomar Ehmed Şera da bata çêkirin. Lê pêre ew hat derexistin li piştî ew yanî piştî civîna a Washington hîn me tarîx bêl nekirine. A muhîm ew e yanî a muhîm ne ku astê kem hev dibin a muhîm ku yani heyetê me ê muzakere heyetê me ê mufadatan hevdê bibînin û karin ser tiştê pratîk bimeşin. An em ser vê dişixulin ku em karin careke dîn civînê sê alî çêkinê em û rayedarên Şamê û ê Emîrkî bi hev re çil Şamê dibe û belkî jî li derveyî Şamê be yanî cekî siyemî be ku em karibin heyet hevdê bibînin ku li ser êdî deweke yanî gavekî nuh bavêjin di mijarê hevdîtinan de. İhtimal heye ciyekî ihtimal heye ciyekî sêyemîn çêbe. İhtimal ew jî rojevê de. Em bi hevdîtina dest berdewam bikin we heya niha hin behsa hin mijaran kirin. Heya niha we bi Şamê re di kîjan xalan de li hev kiriye? Xalên wisa berbiçav ku hûn we li hev kiriye hene an na? Ez bar dikim a herî esasî me lev dikirî mijarê ew e agirbestê ye. Agirbest. Yani yek bendê herî esasî ya Îtîfaqa Dehî Azarê yani agirbest e û piştî Îtîfaqa Dehî Azarê ev agirbest di meriyetê de. Carna pirsgirêkê piçûk derdikevin lê bi giştî anha îrada ji her du terefan de heye ku ew hebe yani wisa yani şer çênebe û mijar bi diyalogê werin çareser kirin. Ev heta na dimeşê û baş e û em bar dikin yek ji encamên herî xortî ew ne. Yani vê vê îtîfaqê ne. Dîsa pirsgirêk hene ew di mijarê xîtabetê de, dijbertê de lê belê di astê fermî de yani çi li cem me dibe çi jî li cem Şamê dibe yani êdî zimanekî em bar dikin zimanekî guncaw heye. Yani wisa herî kêm tê dîqetkirin ku yani êdî ne bi dijbertî bi ew ê bi hevdîtinan werin çareserkirin. Na mijarê ku wisa baş hene yani ew ê wisa em bêjin tiştê îcabî hene. Û dîsa ew ê de yani di mijarê leşkerî de yani her çiqas me îmze nekir bêjin bêjin fermî jî nebe lê ew ê de yani civînê ku bedayî me çêkir Şamê û bi huzura bi hebûna a yani terefê Emerîkî jî di mijarê yani dosya leşkerî dosya ewlekarî de me li hev dikirî çawa ku tevlibûnek were yani were çêkirin. Mumkîn e ew de di tefasîlê de hinek pirsgirêk derkeve lê belê ew e yani ew e wisa levatinekê. Lê belê mijarê esasî mane. Mijarê esasî mijarên ê îdarî, mijarên destûrê, mijarên ê şeklî rejîma dewleta Sûriyê ê çi be merkezî be ne merkezî be. Ev mijarê tabii herî girîng in. Doza Kurd û pêkhatîn dîtir ê çawa destûrê de werin ziman ev vana hişkî mane û mijarê ku gerek werin çareserkirin û bê wan jî ne mumkîn e levatinekî giştî çêbe.